Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja em di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Ev bernama me li ser eqîda Îslamê ye. Eqîda Îslamê de li ser baweriya Xweda Celle Celaluhu em disekinin. Di vê de gelek delîlê ku Rabbek ji vê kaînatê re heye, xweyiyek heye. Ev kaîna ne bê xweyî ye, ne bê Reb e. Êdî me gelek delîlê eqlî, mantiqî, delîlê ê fitretê me gotin, delîlê vê kaînata ha ku meriv lê dinêre tev vê dide nîşandan ku yanî ev kaînat ne bêxweyî ye, ne eserê tesadufê ye. Ji ber xwe ve kaînat ke vî şeklê muntezem zaten ne mumkin e çêbe. Tiştek jî ji xwe ji ber xwe ve piçûk be, mezin be ji ber xwe ve ne mumkin e çêbe. Îdî ev ewka me yî çûyî del delîlê ilê gayetê we ya xwe delîle hîkmetê me hinekî li ser sekinî. Îdî ka Quran heqê delîla ilê yanî delîla hîkmetê de ka Quran dibê çi? We ya xwe bi tabîr kedî ev delîla ilê gaye ka Quran di derheqa vê de dibê çi? Hinekî li ser ayetê Quranê jî bisekinin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Xwedê Teala di Quranê de wiha beyan dike. Wallahu allezî ersele riyahe. Bê ew Rabbê ku ba şandiye. Yani şandiye vê dunya me ba. Fetuthiru sahaben. Ev bayê ha ewra çêdike. Dibe sebebê ku ev ba bi hebûna bayê ewr çêdibin. Fesuqnahu ila beledin meyitin. Em bi van ewrê hanê wasita bayê em wan dibine hinek memleketê ku miriye. Memleketê mirî yanî memleketê ku hişk bûye ku baran zû ve lê nehatiye geyayê wê hişk bûye di şeklê miriya de ye. Ha em em ewra bi wasita bayê dibine memleketê wilo. Feehyeyna bihil arde. Me me bi vê yanî ewrê ha ku barana jê tê me ew erda mirî me sax kir. Ve ehyeyna bihil arda ba'de mewtiha piştî ku berê mirî bû pişt mirina wê re ku miribû bûbû havîn her tişt hişk bûbû ew ku waya xwe te bûbû jivistan û wilo her tişt ew bûbû yanî miribû eserê Wa geya jî nemabûn. Me carke dî bi wan ewra, bi wê baranê, ew barana ku ji ewra tê, me ew erda mirî me sax kir. Kezalike nuşûr. Em ê bi vî şeklî jî însana jî em ê ji qebra rakin. Çawa ku ji vistanê geya tine ye û her tişt ketiye binê heriyê û çawa di havînê de her tişt hişk bûye û wilo bayê lê xistiye li vî alî wî alî dibe. Ema em di biharê de em mesle baranê tîn mesle tînin û em careke dî wan tuxumê ku ketine binê erdê de û ketine binê heriyê de û em ji wa tuxuma em careke dî bihareke nû em tînin em bihareke nû em mesela em sax dikin. Bi wî şeklê ha ev însanê ku bimirin jî û bikevine qebra de û bikevine binê heriyê de û û binê axê de û wexta em bixwazin em ê careke dî baranekî em ê bînin û em ê bi wê baranê em ê wilo wa ji qebrê wa rakin weke geya çawa şîn dibin wê wilo şîn bibin û wê li ser tirbê xwe ew ku wilo tev weke weke dara wê ser tirb tirbê xwe biçikin û wê Xwedê Teala bi wasita Esrafîl wê pifke sûrê wê rihê her kesî were dîsa bikeve bedena wî ji me re bi vî şeklî rehet e. Yani evê ku dibêjin ev însanê ku rizîn û ketine binê erdê wê çilo car kedî sax bin, Xwedê çilo biharê her sal biharê tîne wan tuxumê ku rizîne û di binê axê de ne Xwedê ji wan biharke nû tîne, vê erda ha sax dike piştî mirina wê. Wilo va însanê ku mirine jî piştî mirina wan Xwedê wilo kara wa sax ke û wan bişîne alemeke alema axiretê ber bişîne qiyametê huzûra xwe hesab ji wa bipirse û li gorî emelê wa ê cennet ê cehennem Xwedê Teala wan bişîne ev ya jê re evqa qeder rehet e. Ê ku karibe vê erda evqa mezin û karibe her sal Bimirîne û sax ke, nikare va însanê ku wilo dimirîne û carke dî wan sax ke. Di sûretkî dî de Xwedê Teala tebî ev ayeta me xwendî sûretê Fatir bû ayeta niha bû. Îdî di mese ayetke dî de Xwedê gotiye Wa ma yestewîl behranî hada edbun furatun saiğun şerabuhu Ev her du behrê hanekê Ne wek hev in. Tu li yekî dinêrî ava wê şîrîn e, xweş e, însan jê xwe bi rehet ji xwe re divexwe. Wehada milhun ucacun. Tu dinê vêya dî jî behreke dî dinêrî li kêleka wê ew behr jî şor e. Tu dinêrî ew jî şor e, şorîtîkî zêde şor e meriv hîç di qirka meriv de naçe meriv nikare vexwe, meriv bifetise jî meriv nikare vexwe. Ve min kullin te'kulûne lehmen tariya. Tu ji her du behra şîrîn jî, behra şor jî, va çemê şîrîn û van behrê şor, tu ji wana tu nêrî, tu ji wan jî masiya dixwî, di her duwa de jî masî hene. Ve testexricûne hilyeten telbesûneha. Tu ji xwe re tu ji wan hilye tiştê ku dibine zînet û xweşikayî ji we re ku tirkî dibê sus eşyasî tiştê ku dibine wilo xweşikayiya insan zêde dikin tu ji xwe re derdixin. Xwedê Teala qabiliyet daye insana ku ji xwe re karibin ji wa derxin. Di behrê şîrîn de jî di ê şor de jî ji xwe re durra, ji xwe re yaqûta, mucewherata tiştê gelek tiştê bi qîmet ji xwe re ji binê van behra ji xwe re derdixin insan. Îdî bi vî şeklî we tera fulke fîhî mewaxire tu dinêrî di van behra de gemî wa gemiyê weke çiya li ser vê ava nerm û wilo Xwedê Teala şeklek dengek çê kiriye wilo ew gemî li serê dimeşin û wê avê dikine şeq wilo diqelêşin û wilo li ser wê avê ev gemî dimeşin. Lîtebtegû min fadlihî we leallekum teşkurûn. Ji bo hûn ji xwe re ji fadla Xwedê taleba fadla Xwedê bikin yan ji xwe re ticaretê bikin bi umûda karê bi umûda pera karê hûn ji xwe re bikin û li hûn ji xwe re bi van gemiyê ha hûn ji xwe re diçin û tên rehet hûn ewk dikin. Yani eger Xwedê ev behr av av vî şeklî musaîd çê nekiribena ma hedê kesî bû kar bi wilo çêke. Ser vê ava nerm û va gemiyê weke çiya û nêrî bi sada jî ê ku tir dikevnê û erebe dikevnê û filan wekî dî û tiştê giran sed tona bi belkî hezar tona û tu dinêrî vê giraniyê li ser vê ava nerm û dimeşe û naçe binê avê. Û Xwedê jî av wisa bi şeklekî ku biherike, bi şeklekî ku lo şamîtonk, bi şeklekî ku tişt li serê bişamitin, şamîtonk bi wî şeklî. Xwedê zerrê vê ava ha, atomê wê, zerrê wê bi wî şeklî çêkiriye ku av av wilo ye. Eger Xwedê ew atom û zerrê ku av jê çêdibe, eger ne wilo bixuliqanda, weke weke zerrê axê bixuliqanda, wê weke axê tişt li serê nikaribûna yanî li serê nikaribûna biherikin weya xwe te yanî bişemtin. Ha, we leallekum teşkurun ev jî ji bo ku hûn şukrê Xwedê bikin. Hûn van elametê ezameta Xwedê de tefekur bikin, van nimetê Xwedê de tefekur bikin ku Xwedê ji we re ev îmkan çêkirine di vê dinya hanê de û ev jî ji bo ku hûn ji xwe re êdî şukrê Rebbê xwe bikin û îtaeta emrê wî bikin û ji emrê wî dernekevin. Yûlicul leyle fin nehar. Ka meyzênin. Tu dinêrî Xwedê Teala şevê di rojê de winda dike. Tu dinêrî şev e û Xwedê Teala te dî weke roj derxist û ew şev tê de winda bû. Ve yûlicun nehara fil leyl. Ca tu dinêrî pişt re jî Xwedê Teala êdî ew roj di wê şevê de winda kir. Yanî geh roj e geh şev e. Ve sexxere şemse vel qemer ev roja ha û hîv Xwedê musexxer kiriye. Ji bo menfeeta însan re Xwedê Teala musexxer kiriye, li gorî emrê wa kiriye bi wî şeklî dimeşin. Kullun yecrî li ecelin musemma. Her yek heta ecelekî wa heye, heta wî ecelê xwe dimeşin. Xwedê ji wa re ewkek yanî ciyek teyîn kiriye û li ser wî cî de ji xwe re diçin û tên û difitilin. Li dora hevdû diçin û tên û difitilin di wê dirê de Xwedê Teala heta zemanekî ku Xwedê xwestiye. Zalikumullahu rabbukum. Ha evê ku ev tişt xuliqandine, ev roj ji musexer kiriye, ev hîv vî şeklî musexer kiriye, di vê çizgiya ku ji wan re teyîn kiriye, di wê çizgiyê de diçin û tên û ji bo menfeeta însan, di lehiya fayda însan de ne. Wilo şevê di rojê de winda dike, rojê di şevê de winda dike, geh dike şev, geh dike roj, van behra, van ewka, va tiştê hanê. Tev ê ku vê dike Rabbê we ye, ê ku we xuliqandiye ew vî tiştî dike. Lehul mulk, mulkiyet kaînat tev a wî ye, xwediyê we ew e. Mezinê we ew e, xwediyê we ew e, padîşahê we ew e, xaliqê we ew e. Hûn ê hene huzûra wî, hûn ê hen hesabê vî umrê hûn ê bidine wî. Ev tiştê dî ku we ji xwe re kirina mezin tev pûç in, tev vale ne, bêfeyde ne, hûn xwe dixapînin. Wellezîne ted'ûne min dûnîhî evê ji xeyrî Xwedê hûn gazî wa dikin wa dikin hawar û gazî hûn ji wa re îtaetê dikin û di emrê wa de diçin û tên û felan ma yemlîkune min qitmîr bi qasî wî tayikê nava sîska xurmê. Ew tayikê ku di nav sîska xurmê de ye çiqas zeîf e, a ew tayik jî ne xwediyê wî tayikî ne jî. Yanî ne xwediyê ti tiştî ne. Tiştek di destê wa de tine. Çi heye di destê Rabbê vê kaînata mezin de ye, vê roja mezin tev ji bo xizmeta we di çizgîkî de dibewtîne. Vê hîva hanê Xwedê ji bo meslehet û menfeeta we dibêpîne. Ana menfeetê hîvê Çiqas ji vê dinya me re hene ji însan re hene û ji van alimê ku bi vî îşî meşgûl in û ji wa bipirsin wê eqlê we bisekine. Ev roj çiqa feyda wê heye eger hûn bipirsin wê eqlê we bisekine. Ev behrê ha çiqa feydê we hene û bi çi şeklî çêbûye ev av çawa vî şeklê ku tişt li serê dişemitin û ev gemî naçine binê avê û li hîkmetê wê binêrin wê eqlê eqlê we bisekine. Ev tev evan tiştê hanêkê ê ku vê kiriye Rabbê we ye. Ê ku we ji diya we re xuliqandiye, we aniye vê alemê. Ev e xwediyê vê alemê, ew e milkiyet a wî ye, her tişt destê wî de ye. Ev ê ji xeyrî Xwedê ku hûn gazî wa dikin, hûn Xwedê ji bîr dikin ji bo wan. Hûn ebdîtiyê ji wa re dikin, hûn xulamiyê ji wa re dikin, hûn heyata xwe fedayî wa dikin, hûn her tiştê xwe bûlo, hûn bi emrê wa diçin û tên, hûn ji bo wan vî Rebbê mezin û vî Rebbê kaînatê ji bîr dikin, Xaliqê ku we xuliqandiye ji tinebûnê. Ha ev yanî ev xaliq xaliqê ha wî ji bîr dikin. A evanê wilo van evê dî ku hûn ji xeyrî gazî wa dikin ji xeyrî Xwedê ne ne xwediyê qitmîrekî ne. Qitmîr yanî ne xwediyê wî tayikê nav sîska xurmê ne. Ev jî sûrê Fatir e. Ayeta 12 û ayeta 13 ye. Di ayetkî dî de Rabbê me ji me re wiha beyan dike. Xwedê dibê elem tara enne Allah enzele mine semai maen. Ma tu nabînî Xwedê Teala ji jor ve ji we re avê berjêr dike. Avê ji we re dibe jor û jor ve bi ser we ve berjêr dike dirjîne. Feaxracna bihi themarat muxtelifen elwanuha. Em ji we re enwe çeşît çeşît texlît texlîtê fêkiya em ji we re derdixin. Yani rengê wa muxtelif in. Teqlîd teqlîd rengê wa hene. Teqlîd teqlîd ta'ma wa heye. Themarat muxtelifen elwanuha. Ve min el cibali tu dinirî di çiya de jî va çiyayê ha cudedun bîdun. Tu dinirî di wa de jî rê hene, xet hene. Ew jî dinêrî geh spî ne, hinek jê spî ne, hinek jê dinêrî sor in we humurun sor in û muxtelîfun elwan wa. Ew jî texlît texlît rengê wa heye. Hinek çiya dinêrî wilo rêyê spî tê de hene çizgî û xetê spî hinek ê sor hinek ê reş wa xerabî bûn sûd hinek jê jî wilo xetine ku zêde zêde reş in. Yani xetine wilo ku tê de hene zêde reş û wî şeklê hanê Xwedê Teala bi gelek şekl û new'a ev çiya çê çêkirine. Her yek jî ji bo tişkî diye feydek tê de heye, menfaet tê de heye. Yek jî nebî hikmet e. Tev weke ew kêne wek depoyê hinek depoyê petrolê ne, hinek depoyê avê ne, hinek depoyê gelek madenê dinê ne, hinek depoyê çeşî çeşî tiştê ku ji di vê dinya me de ji însana re lazim bibe Xwedê Teala ev çiya wilo jê re kirine depo û tê de muhafaza kiriye heta ku însan were seviyeke karibe ji xwe re derxe jê. Ev jî nebî hîkmet e, Rabbek yekî ku bi tesadufen ev tişt çê nabin, wilo ji ber xwe ve tesadufen bi wî şeklî ev nîzam, ev întîzam ma mimkin e çêbe. Ma mimkin e ji ber xwe ve av av here jorê û jorê jî wilo were xwarê. Ma ev behrê hanê ji ber xwe ve mimkin e çêbin. Ma berê ev erd tune bûn, ev alem tune bû, ev kaînat tune bû. Tiştekî tune be ji ber xwe ve ma mimkin e hebe. Hele bi vê nîzama ecêb û xerîb ma mimkin e hele. Hele ev qat tev xizmeta însan bikin ji bo însan feydelî bin û û faydê bidine însan bi vî şeklî ma mimkin e viya. Di ayetkî dî de Rabbê me wiha ji me re beyan dike. Fesubhanallah. Xweda Celle Celaluhu xwediyê vê kaînatê ew ê ku navê wî Allah e bêqusûr e, qusûrê wî tune ne. Her tiştê ku çêkiriye mukemmel e. Hîne tumsûn ve hîne tusbihûn wexta li we dibe êvas êvar wexta li we dibe sibe. Û dinêrî geh êvar bi ser we te tê geh sibe bi ser bi ser we ve tê. Tu nêrî êvara we jî êvarke xweş e mukemmel e, sibha we jî sibehke wilo ye. Ve lehul hemdu fissemawati wel ard. Tamamê pesindayîna qenciya tev ê Xwedê ne. Ve lehul hemdu fissemawat di erdê de çi tiştê heye tev hemdê Xweda dike. Yanî tev eserê ni'metê Xwedê Teala ne. Eserê qenciya Xwedê Teala ne. Tiştê di asîman de tev ji bo feyda me ye. Û tiştê ku di erdê de jî tev ji bo feyda me ye. Ve eşiyen ve hîne tudhirûn di wextê dibe êvar, di wexta dibe nîvro û bi her wextî de Rabbê vê kaînatê mukemmel e. Lewra her yek her tiştê ku di vê kaînatê de heye her wext sibe be, êvar be, nîvro be, wekî dî be tevî tev yanî feyda însan de ve tev ji bo hîkmetekî ye ve hîkmeteke ku mukemmel e. Ji ber vê ev delîlekî ku temamê medh û qenciya, temamê pesindayîna aîdê Xwedê ye, lewra Xweda vê ev şekil daye vê kaînatê, vê alemê. Yuxricul heyye minel meyyit. Tu dinêrî Rabbê kaînatê saxa ji miriya derdixe. Mirîçka sax tu ji hêka mirî derdixe. Waya xwe te nêrî van darê sax, van geya û dar û ewkê sax ji vê erda hişkohola mirî mirî derdixe. Waya xwe însan tu dinêrî ji wê damla meniyê ku miriyê ji wê damlê derdixe. Gelek meriv li ser ulemayê vê gava li wa godarî dike gelek tiştê de hene di vê ayetê de. Ve yuxricul meyite minel hey cana miriya ji saxa derdixe. Tu dinêrî ji miriya ji saxa tu nêrî mirî derketin. Mesela ev dendika şebeşê tu nêrî ji nava wê şebeşa wê lema sax tu nêrî miriye. Wî şeklê ya hêk hêka ku miriye reh tê tinê tu nêrî ew hêk ji mirîşka sax mesela derdikeve. Wesa er gelek manê va kûr in. Tabii hinek jî jî bi vî şeklî jî ulema a mane kirine. Mesela gelek insanê salih dinêrî ji insanê e, kafir mesele derdikevin. Yani ewladê bavê wan kafirin ama ew salih in. Gelek insanê. Mesela kafir jî tu nêrî ji nesla hinek insanê qenc û salih derdikevin. Weke Hezret Hezretê Nûh mesela te dî pêxemberê Xwedê bû ama kurê wî kafir bû. Weke mesela va Yehûdiya ku îro ji zuriyeta mesela Hezretê Yaqûb in, Hezretê İbrahîm İshaq in. Bi şek şeklê ha. Ve yuhyi l-arda ba'de mewtiha. Piştî ku ard mirî be, tu dinêrî Xwedê Teala ew ard sax kir. Baran anî wek berî me vêga got, bi baran anî ew arda mirî sax kir. Ve kezalike tuxrecûn hûn ê bi vî şeklî ji qebra bêne derxistin. Çawa Xwedê vê erdê sax dike wê carke dî we ji qebra hûn bikiştî mirin ketine qebra xwe, wê Xwedê we carke dî sax ke we ji qebrê we derxe hûn ê wê we bi hizûra xwe hesabê vê heyatê wê ji we pirse. Ve min ayatihi en xelaqakum min turabin yek ji elametê delîla meznayiya Xwedê ku Rebbekî we heye tu dinêrî we ji axê xuliqandiye. Hûn însanê sax in, binêre Xwedê we ji vê axa mirî xuliqandiye. Hûn mesele tu dinêrî ev ax bû geya, Xwedê Teala kire geya, ji geya jî tu dinêrî tu dixwî, dibe menî, ji meniyê mesele însan diçe li vîna pîreka xwe, piştre tu dî ji wê meniyê ew çêbû. Yanî eslê me teva ji axê ye. Sümme îza entum beşerun tenteşirun. Piştre nêrî hûn bûne beşer, însan, bi rehin û di vê erda ha de ji xwe re her yek li vê dinyayê bela dibe her ji xwe re li cîkî welatkî digire. Ve min ayatî en xeleqekum min enfusîkum ezwacen ji ayet û elametê meznayiya Xwedê. Xwedê Teala ji nefsa we ji we yanî ji we însana ji we eyn ji cinsê we pîrek çêkirine. Ji we re jin çêkirine. Lîteskunû îleyha ji bo hûn pê huzûr û sukûnetê bibînin. Mêr ne bi pîreka xwe huzûrê bibîne, bi tişkî huzûrê nabîne. Pîrek jî ne bi zilamê xwe huzûrê bîne, bi tişkî dî huzûrê nabîne. Ve ceale beynekum meweddete ve rahme. Xwedê Teala di nav we de zilam û pîreka de mehebet çêkiriye, hijêkirin çêkiriye, merhemet û şefqet çêkiriye. Înne fî zalike le ayatin li qewmî yetefekkerûn. Ev ayet in ji qewmekî ku bixwaze tefekkur bike di ezameta Rebbê xwe de, di vê kaînatê de tefekkur bike gelek delîlê ezameta Xwedê tê de hene di vê kaînatê de. Ve min ayatî xelqus semawatî wel erd. Di vê yek ji ayet û ayetê delîlê ezameta Xwedê, Xwedê Teala asîman xuliqandiye. Xwedê erd xuliqandiye. Wextîlaf û elsînetikum gelek ziman xuliqandine. Kurdî, Tirkî, Arabî, Farsî gelek ziman Xwedê dane insan. Zimanê insana muxtelif in. Her yek bi şeklekî xeber de. Ve elwanîkum rengê we jî muxtelif çêkiriye. Teqlîd teqlîd. Hinek reş in, hinek spî ne, hinek sor in, hinek wekî dî ne, hinek esmer in. Her yekî Xwedê bi şeklekî xuliqandiye. İnne fî zalike le ayatin lil alemîn. Lil alimîn ji alima re di vê de jî elamet hene. Yekî ku alim bi heqîqî alim be, di vê de jî delîlê mezinatiya Xwedê hene. Ve min ayatihi menamukum billeyl yek ji ayetê Xwedê ku hûn bi şev ji xwe re radizin. Şev ji we re xuliqandiye, hûn ji xwe re tê de radizên. We niha roj jî ji we re xuliqandiye. We ibtîgaukum min fedlî hûn ji xwe re diçin bi roj dixebitên, cehd û ked û ewkê dikin ji bo meîşeta xwe. Înne fî zalike le ayatin li qewmî yesmeûn di vê de jî qewmekî ku li ayetê Xwedê godarî bike li gotina însanê salih godarî bike li gotina pêxembera gelek delîlê mezinayiyê hene di vê de ku Rebbekî vê kaînatêkî xweyîkî însan heye. Yana daîm bi roj bana însan huzûr nedida xwe wê daîm bixebitiya ya daîm şev bana însan nikaribû ji xwe re rehet bixebite. Xwedê şev ji bo istiraheta we çêkiriye û roj jî ji bo meîşeta we çêkiriye. Ve min ayati yurîkumul berqe xewfe we tem'en yên ji ayetê Xwedê xwe tile rî berq tedî divede yanî brûsk vedide xewfen we tem'en hem ji alîkî ve hûn jê ditirsin jî ji alîkî ve jî umûd ji we re çêdibe ku wê baran were. Ve yunezzilu mine semai maen ji we re di asî nazil kiriye ji jor ve ji asîmana ve, asîman mana jor, ji jor ve ji we re berjêr kiriye av, feyuhyi bihil erda erd pê sax kirî kiriye ba'de mewtiye piştî mirina wê. İnne fî zalike le ayatin li qewmî yaqilûn ev jî ayetê ayetê mezinaya Xwedê tê dihê ji însanê eqilî re. Ve min ayat yek ji ayetê Xwedê en teqûme sema'u wel erdu bi emrihî ku erd û asîman bi emrê Xwedê Teala wiha li piya disekine bê dîrek bê filan bê ewk ev erd û asîman wiha hebûna wê yanî tê muhafezekirin. Thumme îza deakum da'weten minel erdi îza entum texrucûn. Wexta Xwedê dixwaze ga hûn piştî mirin ketine binê erdê hûn bûn rizîn, gava Xwedê bixwaze gazî weke hûn ê careke din ji bin erdê rabin hûn ê bibine însan, hûn ê herine huzûra Xwedê. Welehu men fis semawati wel erd, tiştê di erd û asîman tev milkê Xwedê ye. Kullu lehu qanîtûn, tev ji Xwedê re mutî in. Erd û asîman tiştê tê tev emrê Xwedê diçin û tên û jê re mutî in. Ev jî sûrê Rûm ayeta 17 heta nekî 26 a. Li vir bernama me qediya, Xwedê Teala selametiyê bide me tev de heta bernameke nû hûn tev emanetê Xwedê bin.